ji xwe rojane em dibînin êrişê dewleta Tirkî li ser herêmê me hene û ev êrişana yek deqe niha tî sekinandin ji ber ev êrişê dewleta Tirk bin hedefa got dewleta Tirk wekî hevpeymana wînî goya di dema em bêjin di kalkî wîna de hevpeyman hatibû dayîn got dixwaze vî tiştî bi cih bike û rojane vî tiştî berdewam li ser herêmê menî bakur rojhilatê sûrî li şehba berdewame li zirganê berdewame li qamişlo em bêjin gel istihdaf dike û berdewam li vê dekê jî wekî em dibînin jî li kubanê car dî dest pêkirî bi şeklekî pir xwer dest pêkiriye û berî di roja her kesî jî dîdigo li Tîltemirê êrişê mala parastina zaroka kir ya got di bin parastina tehalif de bû em êrişî wî cihî kir dû encamê jî de çar zarok şehîd ketine û gelek jê birîndarê jî wekî dewle em bêjin wekî tehalif jî daxuyaniyê da li em ev daxuyanî bi rastî têrê nake gerek cidî were serê sekinandin em bêjin nivîskî serkaxeta xwendin pêşragihandinê ev tişta ye gerek yanî gerek cidî were sekinandin vî tiştî bidi sekinandin ji xwe her kesî jî em bêjin ji zarokê biçûçek mezin ew her kesî jî derketin wekî sekinandina va belaferên bê mirov got wekî se nerîna xwe sekina xwe dan xuyanî kirin got ev tişta ye were sekinandin lê em bi rastî jî dewleta Tirkiyê vî tiştî berdewam dike û tu tiştî jî berçavê xwe derbas nake û hîn êrişî bi xurt jî berdewam in ji xwe em çawa çima em dibêjin gerek were sekinandin him gelê me hedef digire him jinê me hedef digire him leşkerê me hedef digire em piranî zarok dibin qurbaniyê vî tiştî wekî komîteya zaroka jî em wekî sekina xwe dide nîşandan em dibêjin gerek her kes xwe ciddî vî tiştî bibîne gerek dewletê nav netewî kesê got ser vî tiştî eleqedar be got vê êrişê dewleta Tirk ciddî bigire û bidin sekinandin û tehalif jî gerek ê yekem be got vî tiştî bide sekinandin got hewl bide dewleta Tirkî ev belaferên bê mirov hew derbasî erdê rojava bibe kî de em bêjin tehalif wê ew ek wî tê de hebe ji ber yanî em bêjin ew ê waxurtin radarê tê waxurtin ew in eger tehalifê de wekî kesk nedeyê dewleta Tirk nikare êriş bike ji xwe her tişî ser radara te tê xuyanî kirin dema got belafer dikeve erdê te tê dikeve nuqteya got tê tê de cî digirin ema eger ne bi razîbûna te bi ne bi razîbûna wîna bi ticarî nikare êriş bike çima ji ber ku pêzane zarokê minî kurda pêşeroja me nin sibe yanî zarokê çi civakê pêşeroja wê civakê nin dewleta Tirk jî dixwaze va zaroka em bêjin seqet bike ew bike bi şerê taybet êriş bike bi şerê eskerî êriş bike bi tayareyên bê mirov êriş bike va zaroka şehîr bixin dixwaze bingeha vê civakê helweşîne ji ber zarok pêşeroja civakê ne dema got bingeha vê civakê hat helweşandin bi rastî jî dijmin bi rehetî kare derbasî bî bajarî bibe kare dest dirêjiyê bide welatê yekî bajarê yekî ji bo wê yekê jî yanî gava yekem hedef zaroka hedef digire.